Silav bînerê hêja, bînerê kanalê Badînan Saad, bînerê bernamê Mor Kirin. Ev careke ez hatime xizmeta we de ji bo pêşkêşkirina xelekeke dî ji bernamê Mor Kirin ku bernamekî taybet bi êziya vê girê de ye. Bînerê hêja ev xeleke dê cawaz be ji hemû xelekên ku beriya nêzîkî du sal û nîve ev bername tê te pêşkêşkirin. Ji ber ku ev xeleke dê ser mezintirîn gundê êzidiyan em axivîn. Ew jî gundê Xetarê ye. Gelo mêjoya vê gundî zivirta kengî, dîsan jî çend eşîret û çî kar li vê gundî tête kirin? Bo bitir pêzanîna li ser vî babetî jî niho nivîskarekî gundê Herî Xetarê me mêvanê me ye, ew jî bêjî nivîskar Dawid Murad Xetarî ku nivîskarekî êzidî ye ji gundê Xetarê ye û bitir pêzanîn wî li ser vî gundî heyîne ji ber ku gelek caran jî ser Xetarê nivîsiye û ser karê Xetarê nivîsiye û çî hatiye kirine li vê Xetarê. Kak Derman tu bi xêr hatî bo bernameyê morkirin. Baş silav serçava min spas bide. Bibore kak Dawid me ev xeleka me taybet çêkiriye bo ser gundê Xetarê ku em zanîn ku mezintirîn gundê di nava Êzîdiyan de ev gunde ye. Mêjeya vê gundî zivirta kengî? Erê eger bên û çi nav laperê dîrokê de û kûriyatiyê bîtişînî dikirin li gor ku belgenamê Dairet Athar û Andera hatine nivîsandin û ne ku me bi xwe niqarîm tiştekî bêjin eger me pelganame nebin. Ku ew pelganamê ku di destê me de heyn ew in ku dibêjin li esr li werka de yanî ser çerxê werka de ev gund gunde yanî 3500 salî gundekî biçûk bû ne hende gelekî mezin bû û heta ku hate esr Neynewel Xamis de. Di vê de ev gunde çekê pêş keft. Lê li demê li Aşûriya de li serwextê Li wesat li Aşûrî dibêjin çend ku sê wextê te Aşûriya hebûn yê kevin û yê navincî û yê nû. Êdî biçine nav wî wextî de wextê ku Aşûrî neve de bêdekê de pêşkeftineke mezin nav Aşûriye de peyda bû tu dekê de gelek cayî pirê dîrokê behsa wê çendê dikin ku pêşkeftineke here mezin di tevaya împaratoriyeta Aşûriye de peyda bû. Ewan jî di vê dekê de wek xeter ku ev in binya gundiye kete ew kavlêt wê. Dibêjinê Atharet wê li wê derkê de bû pêşkeftineke mezin ku li gor wan pelgename em daxivîn dibêjit ku yekem enstîtuta hatiye damezrandin li Şerq Lawsat vê menteqê de ku li Xetarê hate ev enstîtuta tew kirin yanî mehedek hate çêkirin. Ev ê kirê qutabî talibêt wê ji Bîlad Şam bûn û Bîlad Faris bûn û li Cizîra Erebî jî de û van dorman dorê tu xirê de hemû hatine vê derkê çunke axa wê axa kalok heye. Kalok fuxar, sinaat fuxar. Di vê axê de çendîn firn û ew çêdikirin, dîsan reng û neqişe û her tiştek ji kalokê çêdikirin û derman ji bo re diyar dikirin, ji nebata diînana dere. Yanî eger noket û biçet wê derkê dem daim çînet wê antharata wan de de dibîn ew kalok heta noke ew derman neyêşet pê ve. Ew dermana bi çi şêwî hatîne çêkirina û ew mezca wan yanî têkilbûna wan bi çi rengî bûye û rastî min bi xwe gelek cayî birîna ciyet berpirs û ew bêjin em nizanîn ev madde ji çî hatiye çêkirina lê hetan weke ew kalok neyê mayîn û ew reng ne û ew neqş ne û her kalokeke tu bînî neqşek yê serê, rismek yê serê, tiştek yê serê, nivîsîneke ya ya ne ya xuya ye ya sere tu nizanî bixwînî tiştekî cihê ew key lê ye diyar e ku wê derkê de ku rast e Ev enstîtuya ya wê dikê hatiye lêkirin tu de min serdemî de çunke eger pelgenamê dîrokî ser wê çendê netaxivîn. Bijîn ew cîh maye ciyê tu behs dikê ciyê behedê. Belê mewcûde û daîre atharê muwezifê danayîne serê û herezê serê û her tiştek wê serê lê hêşta pêkolîn û vekolînê mezin ji daîre athara wan nehatiye kirina bidaxewe min du cara jî min daxwaz jê kirî ku bi tir vekolîna ser vê girî bikin û wê derkê bikin û me çendîn kalok û tişt me nîşa wan dikirin û gelek tişt jê derket xelkekê me gelek tişta jê dertêxîn te derê lê cê daxê heta noke jî pûte bêdaneke wesaya mezin pê nehatiye kirine ku em bêjîn wela bi tirp me pilganame û ew ser hebin hinde carat ên dayra atharê ên berî noke jî hatine dekê de hindek tiştê besît besît jê ew dikirin lê wek grûpek yanî tîmekî mezin î pê peywendî van kolîna ya athara wan. Cê daxiye nehatiye kirina li wê derkê de û bi tenê hindek pêzanîn êt ku kevn in li ser hatîne çêkirin. Belê wexta dayê dikirin nêzîkî 350 hezar salî ye. 3500 salî ev henê ta swê dike berî zayînî. Belê. Berî zayînî yanî dikefte 5500 dikir. Belê ev dê bi te egerê wê çendê ku îro ka bijîn xelkê me li vî gundî ku bi aliyê zanist û zanînê ve betir şareza bi tu zêde zanist û zanînê Bêşik her miletekî hindek bar û doxê wî dêne guhartin. Yanî çendîn cara xetar hatiye temirandin hatiye vemirandin kes tê de nemaye jî ku kirîne belku hindek fermana da yanî mêr nemayîne tewa de. Bes her pêşkeftinek hebûya û her berxwedan hebûya ku her ev gunde bête avakirin şêwazekî zanistî. Belê niha çend medrese li vê gundê heyîne? Belku mezintirîn gundê bêjîn gundê Êzidiya ye. Belê 13 medrese me li vê derkê heyîn çunke li 2014 de jimara xelkê me li vê derkê de 14 heta 15 hezar kesî bû. Cê daxê ji taban evê fermana Dimayîkê ya tebaxa 2014 tesîreke mezin ser nefsiyeta xelkê kime kir û tesîreke mezin ve ber koçberiye ve Almanya wan dera ve çûn û nêzîkî 4500 ta 5000 kesî jê koçber bû lê ser hindê re jî çunke dayikbûnî her wiha heye berdewam û xelkê me zewaceke berdewamiye ye hey noke jî 9000 heta 10000 nefsî wê di gundî de û 13 medrese me teyn û û maşele ava bûye gelek aliyan. Yani em bêjin ew koçberkirina xelkê li vî gundî hindek kar tê kirin xelkê li gundî nekiriye ku gund vala Wek kar tê kirine kartineke piçûk tê kiriye nabêjim me çû kartin tê tê nekiriye tê de çunke her koçberiyeke bi 400 4 heta 5000 kes ji gundekî biçin bêşik daxbariyeke tê dayî tesîreke mezin ya serey lê ne wê şêwaziye ku mirov metirsîn ser gundiya bit na gund her wekî xwe maye û pêşkeftineke mezin jî ya keftiye tê de û roj bi rojî xelkê me jî bi rastî xudan kar e û hişkarî diket. Gelek cara xelkê me êzî yanî behs diketin dibêjin xetar mezintirîn gundê êzî ye lê heta niho gund e nebûye meselen bûye nahiye ye yanî ew wekû xelkê gundî we pêngavek nehavêje ku ev gunde jî bite nahiye. Ser vî babetî me gelek pêngav havêtîne lê ew daxwazin ku bite nahiye em naxwazîn bite nahiye lê daxwazîn bite qeza û çendî cara ev babeta hatiye geşekirin ser layê hikûmetê ji ve dibêje çima hûn qebûl nakin em bikeyne nahiye em dibêjîn ne wekira qaza çunke menteqê dî da bine tabiî me û nahiye bo me yekê me lê ew şik nakine qaza û em jî qebûl nakîne bite nahiye. Yani hûn bijîn mosir in ku ev gunde bite qaza. Belê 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 xwe bidê mesela nahiye Elquş ne nîveka me ye feydê ne ne rib'a me ye tu here qeza Tilkêf ne ne nîva me ye her nahiyet Wanê ne rib'a me ye yanî her menteqê pêk ve tu were berê xwe bidê ew nahiye ew qezana ne nîva xetarê ne çawa dê dê tu şinû bi ke nahiye û ya duwê şik ji aliyê coğrafî ve û menteqê te ew bine tabiî wê şik ya dixwazit bite qeza. Yani bijîn mecalekî hey ku ji ber gundê dormandorayê xelkê dormandorayê ku bite qeza yani. Belê ev daxwaza me ji mêj li gel hikûmetê û Me danûstandin jî gelek carî xelkê me kiriye li gel hikûmetê lê heta Geşte kê dike mesela? Ne nexêr muwafeqe nayê te ku bite qeza. Kî eger e mesela? Eger hikûmeta Iraqê. Erê hikûmeta Iraqê ji pêş de berî noke jî ne ku ev ya noke ye belku ya berî noke ye ev daxwazên me yê dikevnin ne yê noke ne bes heta noke jî çû encamê tu wesa ê serkeftî me bi dest xwe ve neyne. Belek em behsa gundî bikin gundekî bijîm giştî xirê Êzidî ne. Çend eşîre di vî gundî de heyne? Em eşîre êk eşîre bi tenê we di gundî de dibêjin eşîre xetarî lê ew ji taban her eşîrekey babikê xwe heyne. Heft babikê teyn ew jî vê dekê de heft ocax em diqayîn bêjîne te ocaxê mala yani me bine malê teyn di vê dekê de û ew ji kerê kesekî mezinê xwe ye û heft kes in û lijna şêwirdariyê we heye ya gundî û ya ewqafê ji ker heman wext de ev ne henê serweriya ya ji aliyê civakî ve serweriya gundî dikin ev ew kevtine û dîsa me vê dekê de me sindoqê ya sindoqê xêratê di gundî ev ewqafe ne ye bo kesekî ye bo destekî sekin lê sindoqa Sindoqa çi lê de diravê tê te xerc kirin? Belê ew hemû bo karûbarê gundî tê te xerc kirin salane ava kahrebaya her qusûriyeke gundî tişteke hebe rêkeke qusûriya we bitin kêm û kasiyet gundî de ew ew pare hemû tê te xerc kirin li wê derkê de dîsa çendîn dikan pê çêkirîne cî pê çêkirîne ev hola pê çêkirîne gelek kar ser wî pareyî heye. Çend mezar heyne bijîn li vî gundî? Taban her gundî me yê nas bûye bi hefta. Heft mezar jî heyin û heft şik bijîn ji me re ke pîroz e êzdiyan. Pîroz êzdiya me heft mezargeh jî li vê dekê li vî gundî yê heyin. Belê eka em bên bêjîn gelek care di mêjû de hatiye behskirin ku firman bi serê vî gundî hatîn ya xelkê vî gundî derbeder bûye heka behsê çekê wan ehdefa. Li hemû firmana teban xeter bê beş bicde beş nebûye. Rastî her neqet bên çunke dizanin gundekî pir mezin e û bê demê bên her dêk jimareke mezin dê jê kujin. Firman gelekê serê vî hatîn her mêj de û heta îroke jî berdewam e firmana ser tên lê Firmana hera mezin ku yê navdar e ku firmana Mîrê Kore, Mîrê Emîrê Soran, Mihemed Paşa Rewendozî. Evî sala 1832 de li Nehîsê hêrişeke pir mezin îna ser Xetarê û li gor belgename jî ne ku ev ji tev xwe min dibêjîn li 10,000 nifûsa Xetarê bû. Heft destî dol û zirna li daweta lê de çunke roja pênşembûyê bû. Ew hatin xelkekî mijûlî bi dawet û xweşî û seyran û xweşiya vebû dawetê de ewan Hêrişeke mezin îna ser Xetarê û hêzeke mezin bû. Mîrê Kore bi xwe şexsiyen qiyada wê dikir û hatin û dora Xetarê dorpêç kirin û piştî hingî hêriş kirin xelkekî haş xwe nebû înan. Yanî bêjî çi ew ya bi serê Xetarê hatî wek we şingarê bû ku ew ji her keç û jin û zarok bûn yan jî bes. Bêşik hemû firman wesane. Me 161 firman me dokument kirîn berî ya tebaxa 2004 serê Êzdiyan Hemû çû cudahînî veyna, çû firmana dayîna hemû yek birya, biryar berîngiyatiyê dane, wextê ên jî dîsa hêrişê dikin, xelkê dikujin, miqabrê cemaî çê dikin, jina diben, zaroka diben, mala wêran dikin, bistana şojin hemû yek mereme û her nefsa armanciyê têne kirin. Ya xeterê hatî jî wextê kêda jî dîsa hatin qeeke mezin li vê derkê dabû, ew kirin zelam hemû înan kuna serî hebû. Tu yekê de hemû berdane te hemû heta kevne serê wekî wekî kayê lê hatin dîsa agir berdanê û hemû mêr te da kuştin wekî dî xelkê dî jî li van dera de dikuştin. Li çî dereke dîtin xelk dikuştin û ew jin û zarok ne hemû bi xwe birin lê piştî sê sala îmarata Soran Ruxay ew jin û zarok na tevaya wan zivirîne ve û xelkê me jî çengû mêr hemû çûbûn ew zarokê dikiçkok dîsa Zewac kirin hêj emrê wan duwanzdeh sêzdeh sal hemû de pêk ew kirin dîsa xetar geş bû ve û careke dî berdewamî da jiyanê li gundî de. Belê te behs kir ku bitir seda ferman hatîne yanî ji seda borî ne fermanê bi serê êziyan de hatî lê niha tê te nasîn ku ferman 74 ferman ew fermane yanî wekû te gotê me dokument kirî û belge şû dibin wiha bin boçî niho dibêjin 74 ferman yanî. Bi rastî ev 72 dibêjin berî noke dikin. 72 ji dayîmen dibêjte te êzdiyatiyê de ev berdewamiya vê jimarê dibêjte te 72 xulyaqetê teyn 72 miletê teyn 72 kes teyn 72 hosayê teyn ev jimare dayîmen tête gotin lewma dibêjin 72 firan nexêr yê ku me me karî berî noke jî 161 firmana dokument yani ku dokument hey me dokument kirîn û bi em berdewam bû lê ev ya 2014 bi ser de hat me dest wî karî berde û me ev ewa Noke bi neh kitaba de ma dokument kî Cenosayda Kamil wa çapê de lê ev 72 daimen tête gotin lê deyakedî ez dibêjim û dubare dikem eve dibêjim 1072 ne û ne ku 72 ne. Belê eka bo me behsa bêjin tifaqa gundî bikeyin wa gundê Xetarê tifaqa gundê çawa ye xelk bi çî mijûl e gundî? Bêşik Xetar cuda ye ji her gundekî dî û cihekî dî. Bi rastî hemû bi karê xwe ve dimijûl in. Yanî eger tu bêyî ne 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 kêmî 200 250 mehelliyê te wê de. Her kesek bi karekî vê mijûl e. Ê lebaxiyê diket, ê sabaxiyê diket, ê necariyê diket, ê satelayta diket, ê mehel mobayla hebe du sê firnê tên du du seydeliyê tên her mehele zimadê tên. Her tiştekî bêjî wek bacêrekî mezin xeter wesayê ew kiriye. Me şeş qaeyê teyniyê xêr û şera xelk xêr û şerê xwe çi xwe lê diketin. Yanî xeter bi rengekî giştî ve ya mutekamil e. Mutekamile ji her ciyekî ve. Mamosta me gelek tên berpirsê mezin me tê de heyîn ke ew kesê di rêveberî li dayîra wan de me tijî û li dikê wê teyîn. Yanî her tiştekî tu bixwazî di vê derkê de yê hey û geşbûneke baş îroka em di vî gundî de dibînîn. Ne ku belkû li hindek gunda de bêomêdiyeke peyda bû ku ev gunde bête kavilkirin lê xeter vî şêweyê em dibînîn ku roj bi rojê ya geştir dibit û ciwantir dibit û û xelkê wê bi tir han det xwe tê de bimînit û jiyana xwe berdewamiyê bide tê. Bilek eva tewerê me bijîm dimeyê kete bo me peyva te dimeyê çiye bo xelkê gundê xetarê çi keniye baş e? Wellahî jiyana xwe berdewam bikin û jiyan taxa bab û kala de geleke baş e jî. Em em rêkê li xe kesekî nagirin biçit jî bi xêr biçit yê biçit jî lê ew yê dimînit jî bila jiyana xwe Firmana em xilas nekîn ez dibim koçber min me xilas nakin. Nexêr çi firmana em xilas nekîn û em dêmînîn û em berxwedanê çunke dikeyn her firmaneke heyî keke Ekrem miletê me pêk ve berxwedanê jî dike dilgel ne her firmaneke hatî em serê xwe çemînîn û dibêjin bila firman bêt û çi me ne her firmaneke hatî bi rastî bi xedr û xiyaneta tîne me ye û eger em me haj xwe hebe kes nekarte vî miletî çunke îmaneke mezin ye hey, hêzeke mezin ye hey, bîr û bawereke mezin bi zimanê xwe, bi axa xwe, bîr û bawerê xwe ye hey, kes nikarte vî miletî wesa ew ket ji nav bibet. Lê hinde cara jî xiyanetê û kesên bêbext jî hene evî miletî wesa dixapînin û dikirin lewma firma ser lê ser hindê re jî her firmaneke birênî jî tu dê bînî berxwedaneke mezin ya hey û piştî hingî Tolvekirineke mezin jî ya heyî dir Belê spas bo bijî nivîskar û vekoler Dawid Murad Xetarî ku ser mêjoya Xetarî tu bo me axivî di tewerê êkê de gelek spas ku mêvanê bernameyê me werkirin bû jî. Belê bînerê ja de em û hûn biçine tewerê duyê çikil biçine nav zelamên dehem emir ku ew jî behsa vê gundî bikin û werkirin dê berdewam bin. Silav careka dî bînerê hêja, bînerê kanalê Badî Nesad, bînerê bernameyê Morkirin. Wekû me pêşê de diyar diyar kirin ku bernameyê Morkirin bernameyekî taybet e bi êziya vê girêda ye. Bînerê hêja pêşê de ji me got ku em ê niha li gundê Xetarê ne ku mezintirîn gund e yê êzidiyan. Belkû tê tenasîn li seranserê Iraqê jî mezintirîn gund e. Lê heta niha ew gunde nebûye nahiye û nebûye qezaya jî. Xelkê vî gundî jî daxwaz diketin ku zûtirîn dem çarek bo vî gundî bête kirin ku ev gunde bite nahiye yan jî qezaya ku ev gundê dormandorayî jî bikevine ser vê gundî. Wek wê diyar li her gundekî êzidiya jî cihekî taybet heye ku zelamê li gundî lê rûnên û gelek ji wan jî demên sibeyka jî û demên hêvara jî li wî cî xurbe dibin ku dibêjinê koçik anku koçka gundî. Mezê di gundî, rîspiyê di gundî, maqûlên gundî, bijîn zelamên aynî di wî gundî li wê cihî kom vedibin û behsa dinyayê bi xwe dikin û behsa vê jiyana xwe dikin û behsa çi bin behsa berê bikin ku ka çî bi serê wan hatiye û çend xweşî û nexweşî dîtîne. Dîsan jî gelek caran jî di van dîwana de ku bijîn gelek kêşe ji têne çareserkirin ku her kesanekî dilmanek hebe tiştek hebe ji êk û du qehrî bin karek hebite kirin di nava van ciwamêre de ku hemû rat bin ku ew arîşe da mezintir lê nêtin kişkok dikin. Wekû niha jî em li gundê Xetarê ne li bêjîn nava van ciwamêre de li koçkê de rûniştîne de em bitir bêjîn ser vî gundî biaxivîn. Di tewerê êkê de me behsa mêjûya gundî kir ku kevniya gundî di zivirta kengî Dîsa jî ka xelkê gundî bi çî karî vey girêdaye di vî gundî de. Ez bi navê bernameyê mor kirim, navê kanalê Badîna Saet bi xêr re me we xira dikim ku îro ku li vekî hazir bûyne. Hekan pêşê de ser serê min ser çawa. Hekan pêşê de li gel xwe biaxivîn. Ka bo me behsê ka şolê zelamê ayînî li gundî çi ye? Yanî zelamê mezin ayînî. Xelkê ayînî lêre amade dibin rojê îda û erefata li ber qubê qewl û sama û rêûrism têne gêran û bi karê ayînî radibin û li fatîheyê gundî û tazîyanî radibin û li vî gund hêreşik pîremêrê gundî û rîspî û maqûlê gundî lêre rûdinên bo çareserkirina şer'eta vebirîna şer'eta û şolê ayînî ne êre nayêne gêran bes her kesê ayînî li hêre rûdinên Li ber qubê bi xwe şolê diayînî. Ber mezarê xwe yê gundî. A. Kes zelamê me yê gundî li hêre rûdinên û bo çareserkirina arîşa û xêrxwaziyê û xêrata û. Belê. Mam heka tu ba me behs bikî yanî hûn dema tên rûnên li kê li vê derkê li vî koçikê hûn behsa çî dikin yanî bo behsa çî tê kirin? Xwedê elhemdulillah Xetar gundekî mezin e, xwedî mezin e. Belê. Qedîmtir gund li Iraqê ye û tifaq û Û ewa xetarê yê diyar e. Û elhemdulillah tiştek nîn li Xwedê neke sibê mişkilek çêbit nahêlin rê mezinê eşîre û ca gundî û mişêwirê gundî û elema dînê gundî nahêlin ew mişkîle mezin bit. Belê. Û bes em. Yanî me haş îhtiramê yo heye ke gundî û heke xeyr gundî. Heta cînarê xwe neyê di gundî jî me îhtiram wa heye û em rêzberiyê bi wan jî dikeyn. Belê mesela Em hiş tifaqê dikeyn. Kesanekî xerîb bête nav xwe hûn çawa? Kesanekî xerîb bête nav me înşallah em nahêlîn ew kesane bizivir te ve ele me thama biket. Belê. Yani gelek şer'et mesela bêjin hatine çêkirine têreke de nav vê koçkê de şer'et ku we nehêle mezin bin. Walla gelek şer'et hatine kirin hekene mesela neş mezinê di gundî ba û rîspiyê di gundî ba û ulemayê dînî ba dê mezin bit û dê ew bit rasen ew ne ê kelef diket her ew ji xwe radibine ser xwe muxtarê gundî va nane ew mişkîle mezin bit. Belê çi tê te bîra te kevniya te ew vê gundî yanî çawa bû berê çi xweşî nexweşî we dîtîne di vê de? Xwedî nexweşiyet besît. Belê. Ha ne nexweşiyet besît. Bel eka bijîn tu wekû kesanekî ayînî bijîn qewlbêjek eka hindek sebeqa bo me ser tifaqê yanî. Me bi xwe gelek qewlê teyîn behsa tifaqê dikir, sebeqê qewlî diyar kir bijît bin me dîwana îlahî. Min li wê derê dît xweşî û şayî serê hemû tifaq û tebeyî. Rebê Teala ji tifaqê ya şerm kirî û heke me baweriya êzidiyê êzidî de heke gundekî bi tifaq bit rizqê wî gundî zêde ye û heke malek û heke bajêrek û heke dewletek. Rebê Teala negotiye min ji xudan kur e an ji xudan pez e an ji dewlemend e şerm e. Yanî tifaq gelek karekî pîroz e bi navek ji navê Xwedê ye ji tifaq. Belê eke qewlekî bo me heke bes bo me û bo bînerê bernameyê wer kirin qewlek tişteke bitin bo me bêjî. Deng. Belê. Du sê çar sebeqa ji qewlê beyte. Qazeda kadê serana ya ya o serana serya xeberdana ya ya Yal gelê serê rêyal me biryana ya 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 Qazida katîş derda ya ya Oy ser ya xeber da ya Yal gelê tira solî solî ser wa berda yo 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 Qazida katîş zêwê ya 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 û reşxeta şirîngêla min e vê ya ya Yal gelê min wa reşxeta dîtî xeteka xwînê ya ya û xwînê ya. Yal gelê min li wan reşxeta dîtin çêrêt nexweş e û qelem sitara birwa dikêşe ya. Heyf û mixabin ew çûne qebrê tarî jêrî ferşe û ferşe. Ez ê hatîme dêra dêr zembûre ya ya. Min meyse kir wan baskal wan şûre ya. Belê rûberê xulkê xerîbiyê min nas nekiribû şûre. Ez ê hatîme dirbesîne ya ya. Miş mijêwrî pirsîne ya. To bi Xwedê key gorêt xerîbe li kwîne. Mijêwrî go mîro gava tu dirbesîne va wesilê Ewe dirbe ewilî velayetê de şirîngê la te ya Mirsêlî û Mirsêlî. Mi derê tirbê vekê yê yê û min şirîngê la xwe meysekê yê rûberê xulkê xerîbê min gê la xwe nas nekê. Ê temam Xwedê gelekî. Xizmet qebûl, xizmet qebûl. Belê gelek caran jî behsa wê çendê tê te kirin ku berê koçk û ew hinde nebûn berfira û wisa bi xweşî ew bûn. Yanî koçk berê dîwan zelam çawa rûniştin yanî çî hebû hingî ji bilî qehwa re çê bitebitin bes çî dî hate kirin? Berê çar pênc ocaxê dî qehwe hebûn û hemû çûne wê derkê û ser tifaqa gundî diaxivîn û ser xêra gundî diaxivîn wala bû. Bêjin sindoqeke heye ya xêra li Xetarê ew sindoqa çi lê têtin û bo çi ye? Ew sindoqe mewcûd e bo bo meselen mişkîlek tiştekî bi gundî hebit ewek hebit çûn pê dikin. Belê, heke bo min behsê bikî xelkê gundî niho ser çi lehî şol dike? Ziraet e an her dewam in, medrese ne? Xwedî dewam in, dewam in behra bitir û kasib in û felah in. Yanî para bitir ser ziraetê bijîn, xelkê gundî ser ziraetê ye. Ziraet e û kasib in, ava ye. Belê, bêjin heke şer'etek hate ne ku hûn wekû zelamê ayînî heke Destê we nehat wî şer'etî ehl kirin, wî dê çî kirin? Ev xwe şer'et ne şolê kesê tayînî ew me serokê zêd eşîre ye tayîn haftin. Yanî girêdaye bi serokê eşîre ve bes. Bes şolê tayînî ve bi kesê tayînî ve ye girêdaye bes şolê şer'eta vebirîna şer'eta û van şolê tosayê ev bi me serok hozê tayîn ew ji wan ve ye girêdaye ew şolê wan û me heft serok hozê tayîn wekî lijnekê pêk têt ew xêra şik ya tête komkirin Wekî sindoqekê bo mihtaciyet gundî, bo pêdiviyet gundî, bo kesekî belingaz, kesekî pêdivî denê û harîkariyê dikin, destê harîkariyê bo re dirêj dikin. Belê diyar bû dema DAIŞ nêzîkî hêrke bû. Ez bêjim gelek care nêzîkî hêrke bû. Tu xetar şike marûf e bêjin her xilmetkarên ziyaret wê heyîn. Ciwamêr çûna Şingarê û berevanî Şingarê kirin. El hêrke şik yanî me dît ku gotin ku xelkê xetarê ciwamêr xetarê Yanî çona pêşiya sengera û şerî bikin. Li wî demî bo çî dikir weke gundê Xetarê wextê metirsiyek hebû ku DAIŞ bite Xetarê de. Gundê me me dîfaa gundê xwe dikir. Ya me berhal me dikir. Belê. Belê. Yanî ji alê dî ve şik bo harîkariya pêşmergeyî xelkê çawa we dikir? Wellahî pa pêşmergeyî ew em himaya me dikir. Pêşmergeyî himaya me dikir û yanî em sekinî û ber pêşmergeyî çî xidmeta heba me dikir. Çunku himaya me dikir. Belê. Û birayên me bûn û kurên me bûn. Belê, qebûl me bitir behsa xetarê bikin bêjîn kevniya xetariyê ça bû yanî berê dawet ça dihatine kirin li xetarê? Xwedê kevniya xetarê qedîm e, bêjme te yanî xetar dibêjin qedîmtir gund li Iraqê ye. Belê. Û berê mezin qediya daweta û avê mezin in çon kîja dixwastin û şirîn dew dikirin û bi xwe minasebek çêdikirin û zewic. Yanî gelek care behsê te kirin ku çi biz bûk û zava êk du nedidîtin heta dawetê. Berê nedidîtin a berê nedidîtin digot eva şerm e û êk û du nedidîtin heta roja dawetê. No no ya çawa xweş. No na her roja ewila tan tanî ev li gelêk li gelêk. Yani hêj bes xwazgîniya Bes her me şîrî xwe roja dî li mala wan ew li mala wî. Başa wisa xweştir bû an berê xweştir bû yani veka mirov behs ke berê. Ba no xweştir e. Çiş alî be xweştir e yani. Yani lêk cesib bin bitir tefahuma êk dikin bitir yani ser ewê berê meselen bêjme te bes roja dawetê dî çû jê nedizanî. Belê. Belê ka tu min behsê bikî merasîmê zewacê li gundê Xetarê çi an? Yani çi dikirin? Meselen pêşiyê de çi dixwazê, xelkek çi dibêjte wan, ça tê kirin an? Wekî tê te xwastin dê xwazin wekî Yani pêşiyê de pêşiyê de meselen dindek zelamê di gundî mala zavey birêkete mala wan çawa dê ku Babê zavey an pêşiyê de mala zavey çin berî hemû dikesin. Berî hingî yan ne şert e wayî yendek Rêzê bidene yekî meselê şêxekî yan pîrekî dê gel xwe ben yan ew dê çin bêjinê em ê hatîn ser vê tifaqê û vê mirovatiyê wekî dixwaze şik dawetê jî wekî tête kirin bûk û zava deyne ber hegî vêz dê berkî denê to berkeke ya taybet em wî dideynê deyne bûkê û zava jî dê ziyaretî bideynê piştî hingê bênek dê tê çi zava û bira zava şeş in ew bi xwe qewl jî bêje zava û bira zava şeş in çona xwe da serxweş in Ne ecêb endek spî bin hendekî di reş in dê ên ziyaretî bin û ji wê derê ji dê çine ber êzî û mele fexrîn dê şinû çine mala şêxê melî şêx sine. Ewan cilanka heyî dê çin duayê ser cilankê ji lê kin û dê zebirne malê. Ev e yanî rê û rismê vê bi ayînî ve têne girêdan ev ne ne bi dawetê ve. Belê çend mezar li xetarê heyîne? Heft in. Navzaneke zehmet xetib. Quba Reîsî ya Serekî ya Hecî Vês e û Quba Êzî ye û Quba Mele Fexredîn e û Babê Şehîdê Navgund yên Bêjînê û Babê Şehîdê Zexam û Quba Nebî Nuh e û Quba Şêx Sêbatî ye û nîşaneke dîş me heyt bîne girê bê der sersalê ew şêx nîşaneke geleke kevn e roja serê salê zelam wekî simatê li ber Hecî Vês xwendê çine ser wî girî hîkê reng û rengê lê heyîn û hemû çîşte xêr e kom xêr e Ew ji bi xêra miriye, bi xêra mêrê salê ye, dê çin zelam ji wê derê ji dixwin û li wê derê bo demê demek saetekê bi tij du saeta li wê derê rûdinên bi keyf û xweşî û bi pêkhatina îdê. Belê, bijîn ev mezarê te gotîn, ev xasê te gotîn yê me yê têzdiya. Herêkê micêwrê xwe heye yan kesek heye serpiriştê hemû ev ketin yanî? Na, na, mesela em xwe micêwrê Hecî Vêsî û Êzî û Mele Fexrî û Şex Sêbatî wê nîşana girîn e. Ê Şex Sêbatê yan yê Nebî Nuh me heyî xas. Ê babê şehîdî xas e, ê babê şehîdî nav gundî xas e, yan cuda ye şima. Çi îd têne kirin li hêrka yanî çi li ber van mezara? Îda çilê havînê tête kirin, ya çilê zivistanê tête kirin, îda heciya tête kirin, îda rojêt êzî tête gêran, îda hecî ev îdne tuwaf jî gelek têne gêran û danabî ji me gelekê teyîn têne gêran, ev danabî ne şêk her ji mesen danabiya xatûna Fexra, şêxêt xatûnê çend heyne dê simatekê li mala xwe kin û xelkê gundî dê qesta wê malê kin û li wan nîşana ziyaretî bin wê îdê li wan pîrozî kin û dê simatê xwe îniya dîtirek dê bite mesen dê bin ya şêx me de her wesayî ku Heta senseleya. Yani dûr tuwafa, tuwaf ji heye. A tuwaf me gelekê heyîn. Yani herêke tuwafa xwe heye, A tuwafa wan şe. Êk tinê heye. Na na tuwafa herêkê xas e. Noka tuwafa Hecî Bês û Êzî û Mele Fexredîn ev e xwe tuwafa xetarê ne li yazdehî pênc û duwazdeh û li dehê ev e destpêka tuwafa xetarê ye. Yani ev e dibite tuwaf. Ya ev e. Meselên ya şexsê batî li heyva çareb î Çarşembekê berê serê salê, piştî serê salê bi çarşemba piştî serê salê dê biteya babê şehîdê nav gundî. Mam heta tu bom bêjî gelek caran koçka dê rûnên xelek dê dîwanê dixwasa dê rûnên û meselen behsa nukta û axaftina dê kin yanî çekê xwe ji bîr kin xelk. Li hêrka navxwe de yanî hûn behsa taybet bêjin behsa çi tête kirin? Xwedî behsa wez'ê gundî û tifaqa gundî û Û pêk bikin û ev e. Belê no gund xetarê mesela bêjin ev kevintirîn gund e yanî bêjin ji aliyê xizmetguzarî ve yanî aliyê xedemata ve no çi bête kirin bo xetarê baş e. Xwedê xetarê bo me yanî ne dê bo min deqîq tenê be yanî teqrîben 15 30 40 hezar misteşfeka baş hat ba çêkirin. Belê. Misteşfeke ku qawîş tê de bin, textorê îxtisas tê de bin, muxteber û echîze tê de bin. Yani ta nol bêjin xetarê misteşfek tiştek nîye. Na bes mustewsifeke. Merkez sihiyeke. Merkez sihiye bes yanî misteşfa tu bêjî. Baş ew nexweşê tu me xwedê neket nexweşek hûn bi xwe vedibin. Bene Duhok. Îs'afa Duhokê sekiniye bigihîne seytarê û îs'af dibe. Tu yê tirmêla xwe Duhok. Me dereke din nîye xêr Duhokê. Yanî bi rastî jî mixabin yanî gundekî wisa heta no misteşfe çûna bavêt misteşfeka nabêjîn sed textî tê de be ta misteşfeka hebe yanî deh textî be ya pê şeş textekî be de ku harîkariya gundî hat vekirin bitir. Û textor îxtisayî hebane. Maşallah ez bim çêbit ku textor jî hebin xetarê. Belê. Çêbit min got xwe textor hebin xetarê. Tên xetarê textor. Mada me dê teyîn. Yani kadrê we bijîn yerê şwey temam heka misteşfekê te vekirin. Misteşfa vekirî hey bes xedemat nîn. Mastı. Êka mezin yanî bête vekirin bo. Qawîş tê de binên nivisnê dixûl û ew. Belê. Belê alekirî ve me behsa xweşiyê kir ku çawa dawet pê kir. Ji dûr vî cî yan taziyê te çawa têne gêran yanî. Xwedî taziyên me jî bi ihtiram, ihtiram hemû çin hazir dibin û awa xwe danên û Xwedê bi rehmînit û xêra xwe danên û Xwedê bi rehmînit ev heke misaede ye da da şêx û pîrê te wan diçin ser. Da tiqil negefte a şêx û pîrê te wan diçin ser da weke gotî bargiranî bo mala mirî çênebit yanî misaede ye ji gundî. Yani ji alê diradê yani mesela alê madî ve hûn herîkariyê dikin. Xetara mezin e û mesrefeke boş diçit. Ev ca herê gundî misaede dike pênc hezarê, deh hezarê, 20 hezar nayê pê bihesiyet. Belê tu bi me qewlekî dî çekê bi sê sebeqê qewlî dî bo me bêjî. Bi deng. Ah. Kana. Esturiya xwe. Derwê serî ji xeme bêlîn bo rêlinga betêlîn cendê bedreta siltanê dêva weselê yê yê cendê va wesilîne hêdretê Xes natirsê şeybetê Milkê xesa wê li bexê cinetê yê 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 El cinetê meşxûrên Ey neta te we deng kerim Pêştî yarê xwe yol kerê yê yê Hol kerim li meydanê Bila bên xudanê sebr û sekanê Nefse ku berpe bê zîndanê Sihî maşxo çine dîwanê yê yê yê. Belê kak Diyar tu ji bo bêjin rojnamevanek ku hem xelkê gundê Xetarê tu jî eka bo min behsa gundê Xetarê bikey dîroka wê karê wê çî çî gî pê girêdaye xelkê vê gundî mesela mêjoya wê zixta kengî. Rastî te lê dîrokê te te babetekî gelekî ciwan te daxwaz kiriye ji ber ku gundê Xetarê di nav Êzdî de tê tenasîn. Ku êzdgeheke geleke giring e di êzdiyetê de xwedan dîrokeke geleke zengîn e ji aliyê şînwarên êzdiyetê ve ji aliyê ku mumaresa van rewşt û tîtalên êzdiyetê de. Belkî ev mamêt me jî hemû dizan di salên şêsta de û belkî heta îro roj jî sertaserî hindek dabirin kevmina tê de ji bo aliyê qotabxanên olî ve û aliyê perwerdekirina li ser hizr û bîr û felsefa ola êzdiyetiyê ku di nava gundê êzdiyeta kes nebêjim ya êkê ji bo bes iş êt êkê bûa. Gundê Xetarê ez dikarim bêjim wek êzîdxaneke kiçkok e. Ji hed û seda, ji tiwafa, şêx û pîra, ji kevnariya wê. Belkî gelek jêderên dîrokî me wê dixwendîn. Gundê Xetarê hew qas kevnar e însan nezand ku dîroka wê dikeşte kê derda. Helbet belkî pisyar bête kirin me çima hew qas kevnar û çima daniştûyêt wê heta îro roj belkî 12 heta 15 hezar ya. Eve jî zivirta li ser ta serî dîroka me bi dirêjî kuriyatiya wê gelek wek hemû gundên diyên Êzidiya tûşî firmana û nexweşiyê bûwa û bi şêwekî taybet jî ke gundê Xetarê belkî ev mamê rûniştî dizanin firmana Mîrê Kolan salên 1832 31 32 bû ez dibêjim belkî hingî ji gundê Xetarê çûn wekî êkî bi kuştî serêkî bijî yek jî ji vî gundî nema bi tinê Ev mam û em cîl û nefşê niho jî em ew paşvemayet wan ew ê li karûbarên rêncberiyê û cot cotyarê ji dervey gund kar dikirin. Ev nîşana hindê ye ku mirov dikare bikete delîlekî mezin, gundê Xetarê gelek gelek kevnar e. Min bi xwe wek gelek care di hindek kitêba de xwendiye gundê Xetarê kevntir e ji gelek ji paytexta Iraqê, Bexdayê. Min wisa xwendiye. Di hindek jêderên fala de jî ew dikêşine rehê tu gelek kûrtir jî dikêşin. Gundê Xetarê wekî me gotî êzîdxaneke geleke yanî êzîdxaneke kiçûk tête naskirin ji ber ku heft tuwaf, heft qub belkî me car nebitim navê wan jî bêjîn an niho sêd hazir in li meydana Hegî Bêrs yanî sê qub in wekî dijî gund li ew qub ne li gundê me et belav in. Heke em zanin ku ev dîroka yanî ev axivtina bite piştevaniya ku kevnatiya wê Gelek babçak û xasên êzidiya ev qubne li ser in, belkî tarîxa wan yê diyar e dikêşte 2000 û 3000 û 4000 sala jî yanî ji mîladî ji rew heta îro roj. Xetar bi sed sedê êzidî ne, çu cara xwe ji girîngiya êzidiyatiyê dûr nexistiye. Belê niha ji me behs kir ku em dibînîn ku xelkê Xetarê hem xilmeta şîxadî dikin, xilmetê dikin û Dîsan jî me got çûne çiya Şingarê yanî berevanî Şingarê jî kirin û li dema metirsî kevtê ser van gundan yanî xelkê Xetarê dîsan rabûn berevanî ji vê gundî jî bikin. Yanî xelkê Xetarê merûf e okê gotî zelamiya xwe bi nanê xwe bi ê xwe. Te sê tiştên gelekî di girîng kînane cîka ku bi te piştevan bû axiftina me jî demê Şingal çêbû yekemîn gundê Êzidiya bû ku Ez bi xwe li gel wan bûm yanî heta belkî 300 400 însanê êzidî tivankil ku çûne çiyayê Şingalê di wê kuştin û girtinê de di kokaniya berxwedanê de. Nefsa wextî gundê Xetarê ew jî penaber bû derbeder bû bes rabûn û bi xwe komkirina xêr û xêrata ji kerestên xwarinê ji kerestên berxwekirinê cilka û bo çiyayê Şingalê virêkin ez bi xwe şahidim li ser vê çendê neyekî gotê me. Wekî dî jî Xilmeta Lalişê belkî li pêşê behşik û behzana lê pila duwê gundê Xetarê belkî îro roj xilmetkar nayêne jimartin ji vî gundî her heftî her înî çin paşomeyên wan ziyaretkara paqiş dikin û bi serbilindî jî û li hemû bê ku dema bê ku tiştek jî bo rabêt ew ji ku ji îmana xwe û bi te'ba xwe û bi kîsê xwe û bi parê xwe her tiştî jî vê xizmetê dikin. Ev hemû tişt delaleta hindê ne ku xeter koka êzidiyatî ye. Ez dîsa di kanalê we re ez daxwaz dikim rojnamevan û her kanalekî bê li ser vî gundî bisekine çingû gundekî hejî ye î têr pêzanîn e î têr babetên giring e li ser bisekinin û bi cîhanê bidene nasîn û bi êzidî bidene nasîn. Gelek deverê Êzidiya kevn û kevnar e çunku bi xwe ayînê Êzidiya ayînekî gelekî kevnar e bes bi taybet gundê Xetarê bi wê kevnatiyê girtiye. Belê kay diyar e em bên behsa van ciwan bikin yanî birîn koçkê me yanî zelam wextê rûnên bes zelamên mezin lê rûnên yanî boçî hindek kesanên genc jî nayêne nik wan nerûnên yanî bizanin ke ewan belkû wan emrekê borandî di xweşî û nexweşiya de Belku wan bitir me'lûmat hebin ser jiyanê. Yanî boçî gundek me'lûm nayên bi xwe nav van camî re narûnên û hindek nasayîha bi xwe ji wan bigirin. Pirsiyareke geleke ciwan e. Ez dibînim Mamed me ez bi xwe bi dîwana wan gelekê xweş im ji ber ku ez pirsiyarên dîrokî jê dikim. Bes wekî niho di vî wextî wextê ew lê rabûn û wextê îro belkî li hev dû naguncêt wekî ez dikarim bêjim sîraekî hedarî, sîraekî theqafî di navbera her du nifşa de çêbû. Tu zanî. Îro roj cîhanê vekiriye. Înternetê ve mobaylê ve mijûl. Belê ew dibînin yanî pêzanînên berfirehtir, pêzanînên mukumtir ji wê derê. Ev êk û ya duê jî ji derdeseriya wan firmana û nexweşiyê û ev bav û kalên me û mamên me yê nediqarîn biçine bajara û Mûsilê û xwandinê neqarîn ji ber ku ji sebeb ayîn bûwa, sebeb dîn bûwa. Vê carê wextê însanî nexwand bit niqarit wê dîroka xwe wan qisetê dixwe bi şêwekî ilmî bi şêwekî zanistî di serê nefşê nû ket. Ez rast ez jî dibêjim yanî wek ficwekê wek hevdûrbûneke di navbera her du nefşa de heye. Ez dixwazim yanî gencên me heta zarokên me bêne dîwana wan. Bi rastî jî dîwana wan ez xwe dibînim wek zanîngehek. Çimku her çawa bit jî ev mamên me û yanî bav û kalên me parastina ola êzidiyatiyê li ser dil wek adat wek teqalîd bi tirş nefşên û girtîne. Yanî ewan di jiyana xwe de belkî heftî salî û heştî salî wa cêbecê kirîn. Heger ew bêne nik wan dê wekî zanîngehekê an bi kêmasî wekî dibistanekê dê. Ser û çawetan diyar e gelek tehb û zehmet e dîtina tagiştînê vî emrî ye jî yanî. Ev çû guman e di vê de nîne. Ji ber vê çendê yanî ez dibêjim belkû sîraekê hevarî di nav bera wan herduwa de çêbûwa. Bes Madem em gencê di îroyê di êzidî bi ola xwe ve di sekinîne ber ola xwe ve heta nefşê me yê nû jî êzidiyetiyeke mukim di serî de heye sebeb ew in. Sebeb wan ku ew ola parastiye û wan ew ola bi me daye nasîne. Tu zanî zaro yanî civak neynîka zarok e neynîka perwerdekirinê ye. Heke ev bav û mamê di we kalpêçî rabana çi guman te de nebû em jî li pê wê çendê rabin. Demê ku me qarî bi te min li zankoyê bixûnîn, demê ku me qarî bi te min li medreseyê bixûnîn, demê me qarî bi te min êzdiyeta xwe biparêzîn, demê me qarî bi te evê felsefa xwe ya pîroz ya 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 geleke kûr em xelkê bi nenasîn, ez dibêjim sebeba here mezin dîsa ew in. Belê ka em bên behsa gundê Xetarê bikin ji aliyê xizmetguzarî ve yanî em dibînin ku gundê Xetarê ji hindek giringî pê nehatiye danan ji aliyê şare'a û cada û yanî wan nexweşxane yanî misteşfeka tanowe misteşfeka wisa nîne li vê gundî Ku mezintirîn gundên Tokîtayê de derkin nêzîkî 12 13 hezar nifûsê di yekê de. Tu zanî iş sê salê li berxwedanê nebin ev çekê ji gundî bi rastî ez bi xwe dûr bûm bes wekî ez pê zanim û ehletê min ma û mêt me wan pisyara jê dikin bi wî astî çû xizmetguzarî li hêre nehatin nekirina ku xeter ji nehiyê deverê hemû mezintir e heke ne mezintir bî jî wekî wan e heq ba ku hesabeke nehiyê hesabeke qezayê bo vî gundî hatba kirin. Çunku gund samanên siyasî û samanên aborî û samanên civakî hemû heyne. Yanî hemû ewamilê têt ku xizmeta hikûmatê desthilat, xizmeta partên desthilat bikin. Yanî heq ba ew partne û ew hikûmeta desthilat jî çi ya merkezî bê ji aliyê hikûmeta Neynewa ve ya Mûsil ve û ya Kurdistanê jî ji aliyê hikûmeta me ya Kurdî giştî xizmetguzarî bi tir lê hatibana kirin. Yanî bi wî asteyî ez dibêjim tiştekî diyar î hosa ku mirov. Yanî mixabin gelek caran bi kolanê di xeterê digerin yanî kolanê teng in û hêj tiştkestî ne dixirabûyî ne yanî av û gelek caran trompêl niqar tira bêt û biçetin yanî mixabin yanî gundekî wî mezin heta no her çûne bitin hindek şara bi wan kolana bêne çêkirin. Ê mademê xizmetguzarî bête kirin ya pêşiyê ku tu Gundî bi bajêr re ve girêdayî, bi wê şare'ê ve. Tu şare'ê li pêşê tu bînî, cada çêkey, cada teslîh bikey, xizmetguzariya here pêşê lazim e ve bête pêşkêşkirin. Û piştî hingî jî dîsa di biwarê tenduristî de, di biwarê perwerdeyî de, yanî bi giştî em dibêjin wextê xizmetguzarî bête gundî, ekîd wicihayet gundî, Berpirsên gundî dizanin çî daxwaz kin lê wextê nête kirin ew mişkila. Belê hevalê bêjin me dem neme heke peyva te dumeyê tişteke bi ser gundê xetarê bo xetarê bo van ciwan mêr heke tişteke bi. Sax bî spas bo we û teba we jî bi rastî ez dibînim ku we babetekî gelekî ekîd babetekî gelekî giring weke şer ser milê xwe çunku dîroka xetarê Dîroka geleke kevn û kevnar û pîroz e. Heleqeke du heleqe em zanîn em niqarîn heqê ku xeterê bideynê ku dîroka ya xirekê diyar keyn. Bes hêvîdar in ku di heleqê bê de em careke dî careke ser Înşallah. Ez bawer im her tiştê min ser xetarê xwendî wek kurekî xetarê ez bawer im sê heleqa jî xilas nabit lê her çawa bit jî ez bawer dikim berî nuh hindeq kenal wê dihatîn bes ez dixwazim bêhtir Giringî û bitir wextê xwe bidene gundên Êzdiya tev çunku şînwarekî gelî gelekî giring e di Kurdistanê de, şînwarekî gelekî kevn û kevnar e û taybet taybet gundê Xetara mezin. Belê li dawiya vê xelekê ji em sopasiya xelkê gundê Xetarê dikeyn û bi taybet ji van ciwamêra û rîspî û maqûlê gundê Xetarê ku îro em mêvan bûyn li vê derkê û dîsan jî zilamên ayînî jî em gelek sopasiya wan dikeyn. Her wisa rojnamevan Diyar Name Xetarî jî ku bo tewerekî de bo mêvan û behsa mêjûya Xetarê hate kirin. Hêvîdarên di vê xelekê de jî ku me çekê mafê Xetarê dabitê û her dîsan jî em daxwaz kein bi rêya vê kanalê, bi rêya vê bernameyê ji hikûmeta herêmê, ji hikûmeta Iraqê ku bitir çav pêke çavekî mezin li vê gundî birênin ji ber ku wekû tê te diyar kirin ku mezintirîn gund e Êzidiyayê û mezintirîn an ku kevintirîn jî gund e li seranserê Iraqê û heke bêjin paytextê Iraqê jî kevintir e. Heta çarşembe kedî û hindek mêvanê dî bin çavdêriya Xwedê bin. Gela bi xêr selamet.